Meriv kanibe hewal bide kiryarên ku dewleta Tirkiyeyê di vê heyvê de ya jî di serê vê heyvê de li ser navçeyê bi çek û rixtên xwe yên giran ya jî toparkirina li ser navçeyê hatê kirin. Zatî hemî gundên navçeyê li ser sînor in. Di milê Başemrê de bigire heyanî Kiştearê em dibêjin. Ya ku wek navçe ji 15 gunda pêk tê. Ev kiryarê ku niha dewleta Tirkiyê bi vê hêrişên giran li ser miletê me vir dide meşandin, yanê xasteka wan e ku sînorê sînaryo Efrînê li vir pêk bîne, çawa li Efrînê komkujî û qetil'am û kuştin û lêdan kiriye, dixwaze carekî din li vir ev gundê ser sînor wek navçeya Şêrewa carekî din dest bi vê bike. Xewl û xeyala wî dixwaze vir jî bigire, milet goçber bike, aramî ji nava milet rabike, milet ji jiyanê qut bike. Li ser vê esasê jî vê hêrişên giran li ser milet dide meşandin. Yanî me re karim bibêje di heyvekê di heftekî de nêzî 64 topên giran li ser milet topbaran kirin. Di encamê wê de jî belkî hin kes jî gihiştine asta şehadetê jî yek jê Şehîd Elî Şah bû yê ku ji gundê Aqîbê hatiye hedef girtin li dawî de jî heval encamê topbarankirinekê de şehîd bû. Lê ev hîna berdewam e. Yanî ew xaniyê wî belkî navbera sê roja de du cara sê cara hate topbarankirin. Di encamê de Wek bavekî me şehîd ket. Lê ev amiya hîna berdewam dikin. Yanî xaniyê ku dibin topbarana de ya jî encamê wa topbarana belkî nêzî pênc xaniyan derbên giran jî xaribûn. Çetê Tirk şermezar dikin. Bi vê çetê xwe û darê xwe hûf dikin derkê dijmin ser me de tê. Çi ji me dixwaze? Em dixwazin vegerin Efrînê xwe. Vê dewletinê vê deng mane vê ew mane. Em dixwazin Bila dengê wextê rojê Idlibê qezîfak tê dinê xera dikin. Dibê milet heye. Tama ê Efrînê milet ne. Ê Kirmanc ne însan in, ne milet in, ne ew in. Em em jî însan in. Wextê ew tê dewlet gî deng dikin ser Idlibê. Dibê miletê de siqa milyon însan tê de heye. Bes em jî vidakî çiqa însan tê de hene Efrînê de nahiyê Şêrewa milet em gî nezihî ji malê xwe derketine hatine Şehba û vidarina. Vir em xetê cebhe de ne, roj rojê qezîfe tê. Vir Cilbirê û Basilê ji me ve nêzîk e, qezîfe tim tê me. Em çi bikin? Em dixwazin vê dewletê vê deng mane, bi dengî xwe bigrin vê hember dijminê Tirkiyê Tirkiyê biskinin.